Ji ber wilo em bi hêvî ne ku hemû dewletê navnetewî ku pişta me bigirin ku serokê me jî ji vê zindanê derxin ji vê êsîra êsîrtiya ku di zindana faşistê Tirk de maye îro. Em dixwazin bêjin ev meşa ku em pê rabûne em şermazar dikin ev tecellûya ser serokatî û ew muamera ku ser serokatî çêbûye ji aliyê dewletê faşîst em dibêjin ew ew muamera wan li bin ket.